Grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ku girêdayî Tirkiyê ne, baceke zorane yanî bi zorê derîbe, bac, avêtine ser gundiyên çend gundên herêma Efrînê. Çekdar gundiyan neçar dikin yan êzingan yan jî peran bidin wan grûpên çekdar. Ednan Murad ku bi xwe jî mafnasekî ji herêma Efrînê ji Rûdawê re behsa wê baca zorane ya çekdaran dike. Derîbe danîne li her gundekî dêmek em bên gundê Husê, Şîtka, Muebeta, memlekê Emşat, memlekê Emşat jî teqrîben tiltekî Efrînê ana di bin destê wê de, di bin lepê wê de. Dûr 80 90 gundî ye di bin destê wan de ye. Wana Dibêjin her gundek tê 10 û 5 ton êzing bidê. Heta bêjin 10 û 5 ton êzing bidê. Gundê heye tê 100 tonî bidê. Gund gor hecmê gund. Gundê heye tê 20 tona bidê. Eva tona êzing jî lê dixin tona êzing bi 125 dolara ye. Ve lê dixin vana em bên 10 ton in dibê 1250 dolarî bidê ev gund. Yan Êzinga jê re bîn, wê êzinga ji ku bînin jê re tû bikin li mintîqê. A mecbûr dibin tewzî dikin gundî li ser xwe her darekê nisbe çi digînê. Yanî bil'umûm ino nisbe dibê 40% ê wan bê. Ji her tiştekî 40% e wan bê û heta gotin eşkere dibên ne bi dizî dibên yanî ne dibêjin em ortaqê we hemî tiştî ne û we ne ecibandî nayê kêfa we ka wê milkî bidin me em ê bidin erebê xwe Wê pezê xwe ben li nav biçêrînin, wê bibe milkê wan û wê li ser bimînin. A ji ber wê Efrîn jî mecbûr in bidin ji ber kok nere. Yanî ew ew erd kok nedin, dest nedin ser wê erdî, a ji mecbûrete wê nisbê didin. Û te dî her yek jî qanûna xwe ye û alem dizane bes çira waqa huskutkirî. Dîsa ez dibêjim divê Meclîs Wetenî mewqîfkê xwe hebe. Ji ber va tiştna. Şert şurûtên we bi îtîlaf re hebin, îtîfaqên we vê re hebin. Eger îtîfaqa we vê re naçe sêre, hûn ber nadin, dest ji muarada ber nadin, temam ez jî nabêm dest ji muarada me re berdê. Lê ez ê xwe bicem dînim di hundir îtîlafî de, ez xetayekî siyasî ji va çekdarina re, ji va memalekina re û îqtaîyatina re çênakim. Di raporteke taybet de Rêkxistina Hevdestî eşkere kir ku di nava sê mehên yekem ya îsal 2023 de 82 kes li herêmên Efrîn, Serêkanî û Girê Spî hatine girtin. Ji tevahiya girtiyan 15 kes hatine berdan. Kî dibêje? Orhan Kemal dibêje ku bi xwe Koordînatorê Rêkxistina Hevdestî ye û xelkê Serêkanî ye. Dibêje ji neçarî ew jî ji xwe koçberî Qamişlo bûye. Ji Rûdawê re behsa naveroka wê raportê dike, behsa girtina xelkê li wan her sê herêmên Rojavayê Kurdistanê kir. Li her sê herêmên Girê Spî, Serêkaniyê û Efrînê yên Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê hêzên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ve dagîrkirî ne, binpêkirin li dijî sivîlên Kurd ku li navçeyên xwe mane berdewam in. Di raporeke taybet de ku saziya hevdestî bi belge belav kiriye, di nava sê mehên yekem ji sala 2023 ve 82 kes li her sê herêmên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî hatine girtin. Çar kes ji girtiyan jin in, sê kes ji girtiyan zarok in. Ji tevahiya girtiyan tenê 15 kes hatine azadkirin. Orhan Kemal, koordînatorê saziya hevdestî ku bi xwe xelkê Serê Kaniyê ye û ji neçarî koçberî Qamişlo bûye, ji tora medyayî ya Rûdawê re derbarê vê raporê axivî. Ev serjimarî me belge kiriye di riya çavkaniyê me bo li ser erdê û şopandina me jê re. Tevaya rewşên girtinê me belge kiriye bi nav û cih û dîroka girtinê û aliyên ku girtî û rewşa girtî çi ye. Ji ber vê yekê em texmîn dikin ku hejmara girtiya û her wiha tevaya binpêkirinên ku li devera Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî dibe bêtir e ji tiştê ku em kanin bigihînê û me belge kirî. Li gor rapora hevdestî piraniya keysên girtinê ji bo wergirtina pereyan ji qurbaniyan û kesûkarên wan yan jî tirsandina wan bûye. Raporê her wiha li ser zimanê girtiyên ku hatine azadkirin gotiye ku bi şêweyekî berdewam efserên artêşa Tirkiyê li navendên girtinê yên artêşa niştimanî amade bûn û beşdarî lêpirsînê li gel girtiyan dibûn. Hisên Omer, Rûdaw.